Ji bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja bi bernama Nan û Dan em carekî dî bûne vaye em li metbexa Nan û Dan û tevlî Dalyan Usta em carekî dî li pêşberî we ne. Weke her hefte em ê îro jî xwarinekî cuda çêkin bînin ser ekranên we bi we bidine naskirin em dixwazin metbexa xwe her hefte xwarinekî hem ku hûn nizanin hem jî Ez bi xwe jî ku nizanim Dalyan Usta di vî alî de gelek serwext e. Em çêdikin vê hefteyê jî em hêvîdar in xwarinekî bi vî rengî em çêkin bi we re parve bikin. Dalyan Usta tu bi xêr hatî. Sax bî spas dikim. Vay em dîsa bi hev re ne, em li metbexa xwe ne û me malzemeyê xwe danîne ber xwe. Gelo vê heftê tê ji bo me çi çêkî? Em vê hefte mirîşkê Dagirtê em ê çêkin, em ê ji lingê wî pîrzola yanî cihê pîrzola çêkin. Cere dibên Mirîşka dagirtî. Mirîşka dagirtî, he dibêjin pilîş top qapî. Em dibên mirîşka dagirtî. Belê. Birincê me heye, wê cigerê mirîşka heye. Erê em ê malzemeyê xwe carekî dî em ê nas bikin. Di ber de em ê çi bixwin? Di berê me şîraniya Sutlacê em ê çêkin. Şîraniya ku ji şîr û birincê çêdibe. Şîr û birincê çêdibe. Tamam baş e. Ê wê gavê îja ev car jî xwarinekî mirîşkê em çêdikin. Xwarina mirîşkê. Her gav goşt çênabe. Na bi cara goştê mirîşka jî xweş e. Lingê wî jî yanî pîrzola qisbî ye bi jê bêje. Xweş e yanî goştê mirîşka. Ranê wî em ê ji wî xwarin çêkin. Ev vê hefteyê xwarina me Mirîşk e, di kam binêrin xwarinekî şêwazekî çawa em ê çêkin, nan û dan dest pê dike. Belê me behsa xwarina xwe kir, me got em ê xwarina ji mirîşkê û sutlacê çêkin Dalyan Usta. Em destpêkê malzemeyê xwe bidine naskirin. Dibe. Me anî ser ekrana jî lê belê mirîşk me got ji xwe heye lê belê wê çi bikeve navê? Mirîşka me vira me got pêşê jî me got em lingê wî alî pîrzola. Me ji vira postê wî me hinkî zêde berdaye ji bo qasî ku em ê hinkî dijî vekin. Tamam. Em ê zikê wî tije bikin yanî. Ev alê ranê wî ye. Alê ranê wî. Ranê wî ye, ranê ranê serî ye. Em van hestî wî jê derxin ana. Hestî wê jê jê derdikeve. Îca tê tê hestî jê derxî tiştek bêxî navê ne? Me vira birinc tendiye, birincê me heye û vira kezev heye, kezeba mirîşka ye, dile hinkî tê da. Ew ê wê wisa navkek çêbe û bikeve nava wî ne? Em ê birincê tevlihev çêkin, têkin nava wî. Wekî çi dikeve nava birincê? Li vira ew mewjê me yê reş henin. Ew ê ji bo birincê tevlihev e. Li vira fistiqê me henin. Fistiqê çaman. Çaman in, wê çam fistiqa. Pîvaz? Pîvaz, hevik pîvaz heye di kevekê. Li vira îsota reş heye, xwe heye, vira jî îsota sor heye. Dikeve nava birincê me. Ew dikeve nava birincê. Dikeve nava birinc. Yani em ê navika wî çêkin. Navika wî çêkin, e. Tamam. Yani ev mirîşka dagirtî. Yani mirîşka dagirtî, nava wî tije dibe. E. Baş e em fêm bikin. Her wiha ava bacan ava firingiya heye ew ji çi ye? Ava firingiyê sor û ava îsotê sor li vir e hey. Ew jî em ê hinkî bi ava germ bi hinkî xwe hinîka îsota sor tev li hev. Sos. Sos. Em ê jî hinkî ser kin bavêjin firinê. Firinê de çêdibe. Di firinê de çêdibe. Firinê de çêdibe. Tamam. Baş e me malzemeyê wê dîtin. Her wiha yê sutlacê çi Jî em nas bikin çi dikeve navê? Li vira sutlac ya tarçin heye, tarçina eva darik e. Mûyî bavê nava şîr. Û her wiha ê hûr jî heye. Ev ê hûr jî heye. Me hinkî me li vira şaş kir. Me hinkî hûr û ê darik. Tarçin hinkî dikeve nava birincê tevlihev jî. Me li wê derê me cî wî de giş kiriye me nedî. Birince li vira vanîlya heye, li vira nîşasta. Birinc e, vêya jî birincê yanî arvanê birinc e. Arvana birinc e. Em hêk li vir heye, şekerê me li vir heye, şîr li vir heye. Sütlaç bi piranî li mala tê çêkirin, milet zane çêkirin. Çê dike. Lê şêwazê ka ku tu çêdikî em ê wî bibînin. Belkî îhtîmalekî mezin Dalyan Usta xweştir çêdike. Spas dikim. Em ji ber ku em baweriya me li destê wî tê, ekla destê wî xweş e. Xwarinên xweş çêdike. Spas dikim. Îro em binêrin ka ev xwarin jî tiştek çawa jê derdikeve. Em bi çi dest pê bikin? Em bi şîraniyê dest pê bikin. Tamam. Ez dixwazim em ewilî şîr qederekî lîtrekî şîrê me heye. Ev niha li vir lîtrek heye lê belê em ê lê zêde bikin. Em ê lê zêde bikin. Ji viya ji bûyî ku birincê me bê pijê. Tamam. Em ê berê quşxana xwe bidin. Tamam. Ewil em bi sutlacê dest bi bernama xwe dikin. Niha şîr divê bikele. Em ê birincê xwe jî berdinekê. Ha birinc jî dikeve. Birinc jî bikeveke. Birinc jî ji qederek. He. Tamam. Yani ji qasî çay bardaxenkî zêdetir e. Bardaxa avê jî kêmtir e. Tamam, me wî jî berdayê. Wekî din? Em bereviya bipije hinkî Birincê me bipije hêja me vê dinê bikin zika. Em nexwe ew hine wextê germ bû em hinek şîr lê zêde bikin. Em ya ji temaşewana re bêjin ji ber ku şîr bila kêmayî nekeviyê. Û her wiha malzemeyên dî tê li nav hev bixî tê çawa bikî. Ana birincê me bere hinkî bipije şekirê me li vir em ê piştî şekir bikin hekê. Piştî wî em ê li vir hêk heye û nîşastayê me yê birinc arê arvanê me yê vanêlî em ê wî jî di qabê dinê de li hev xwin. Hêdî hêdî berî zikar din em ê wisa çêkin. Ê em wiya çêkin em wiya li hev bidin. Tamam deqekî ez hev di hev Tarçin bavêjim zike ew jî bi birinc re bere bipijê tama xwe bidekê. Tama xwe bidekê. Dema ku dipije. Ji viya em ê bavêjin sutaja me çêbû em bavêjin firinê. Ji vî qasî. Ca ê hûr jî em ê li ser bikin. Na na em ev ê sûr ev ê hûr hewce nake çimkî em ê bavêjin firinê. Vay me darik avêtin zika tama xwe didê ji xwe. Ew tama xwe didê. Em ê viya hinkî li eva hûr bikin nava Birinc jî. Birincê te li hev. Navka mirîşka. Tamam. Ê nexwe vana jî hazir bike. Kemû jî çêkin. Ew sor dibe çê dibe. Dibe. Ev ya vî de. Ew an ev. Ji ferq nake. Tamam. Li vir me got hêk heye. He. Du heb hêk dike yan. Em ê pir çê nake yani qasî hev kişî jê re bes e. Sadece spîkê hêkê em ê têkin zika. Zerkî nake. Zerkî nake vekê. Tamam baş e. Spîka hêkê te got li vir arê birincê heye û nîşastaya birincê heye. Nîşasta heye, vanîlya heye. Vanîlya heye. Em ê bi şîr hinkî ew bikin. Ev nava hinkî li hev xwe dixwazin. Spîka hêkê yek bes e. Ev bire parêkî kef bide. Bide birê xwe dixwazin. Kerem ke. Ev bir kef bide. He. Çünkü baş hev qete. Tamam. Ev Ama got ev piştî ku ketine nava vir av mav tiştek lê zêde nabe ne? Na em ê bi şîr hinkî nerm bikin. Şîr em ê nerm bikin. Nerm bikin. Yani xwe em bêjin temaşevanên me me yek bi yek got wê me çawa çêkin. Niha li dîmenên me temaşe kin em gavekî dî piştî ku me tiştê xwe tev tevlî hev kir em carekî dî bevrin. Meryem Usta ez bêm ev tevlîheviya vî temam e ne? Tevlihev temam e. Birincê me jî pijiya ye dixwazim şekir berdim wekî. Birincê me jî pijiya ye. Şekir bidim. Niha dora şekir e. Şekirê me qederekî bibêjin du bardax şekir bardaxê avê. Tamam. Nêzîkî 500 gram 400 gram heye. Me hinek şîr jî lê zêde kir. Hinkî şîr jî şîrê me qederê 2 lître heye. Ev şekir wê di nav de niha hinekî dî bikele. Bere çîçikî bikele li vira me ewka me jî hazir e. Ew ya me arê birincê, nişasta birincê, vanîlya. Hêk. Spîka hêkê. Spîka hêkê. Û hinek şîr me tev. Me hinkî şîr kirî tev hev kirî ana me bere viya bikelê. Tamam. Me viya hêdî hêdî berdinê kî. Çîçkî binî veke çîçkî bere zêde bibe. Ez bawerim evan Darçina rengê xwe dayê hinekî. Tama xwe jî didê kê, rengê xwe jî didê kê hinkî. Hem rengê xwe dayê hem tama xwe dayê. Em tarçin navêjin ser, em ê bavêjin firinê ji wî qasî me çibûq darkê. Dema ew em ê vî jê derxin ji xwe. Em ê jê derxin paşê ye. Paşê me. Tama xwe ji wî tama xwe dikê be. Şîrê me hema bêje dikele. Bere bi kelê temam. Şekirê me xiste navê hêdî hêdî tihelet nav de. Erê. Ev sütlaç me got gelek mala tê çêkirin. He. Her kes hema bêje zana û her kes bi şêwazê xwe çêdike. Ez bawerim bi vê awayê wê tama wê xweştir be ne be? Na tama wê xweş dibe. Tarçin tama xweş dike. Ev ya divê hêdî hêdî be. Viya hêdî hêdî nabe ku tu tevî hema bi hev re berdî nabe. Ji bo çi? Ji bo qasî ku hêk jî tê de ye ew dibe diqusê. Ha gere nequse. Gere nequse. Tamam. Bila em yani çêkirina şêwazî em baş pê bizanibin ku em zanibin ji xwe re çêkin. Erê eynî wisa ye. Ji ber yekî ev mesela hêdî hêdî berdanê muhîm e. Erê muhîm e, pir muhîm e. Anha hêdî hêdî tîr dibe. Tîr dibe, e. Hêk hewî tîr dike. Hêk û nîşasta arê birinc wî tîr dike. Ew ya di nav ev dikeve û tevl û germê tîr dibe, ne? Tîr dibe, wek wek pilorê çêdibe. Ha rast e. Pilore wek tirî tiriyê nava reza çêdikin, bastêq çêdikin bastêq. Erê erê. Tamam ewa hema bêje Binî çîşkên pêkê. Tê tevî ber kêm kiriye. Hindik maye ez hinê qas tas kavê ji ber dikim bere ziyan nebê. Ha tamam. Bere bo ök nebê yani neçê boşê. Ku tîr bibê hûn qas tas kavê min ber dikê ava kelandî tişmê nabe. Tamam ez bir av biyim. Hindikî weyne. Dalyan Usta me av jî berdayê ev keliya qedereke hinek dikele. Şîraniya me dedim tamam em Tamam binî bigirin. Tamam binî bigirin. Binî bigirin. Hazır e. Hazır e. Em ê deynê bi derhanê min tujar bikin. Hinkî destê xwe şewtînî. Tamam. Biram ya deynê virahanê. Peçetekî binî virenkî temiz bikin. Tamam. Hadi ve deynê birê xwe. Hinkî ava cemidî tu bide birê xwe. Ji bo qasî ku sutlaç germ e, ji binî de firin lêxê nekelînê. Niha tê çi bikî ka ji me re bêje. Ha li vira cumlekê me hene min tije bikin. Ha ji vayê axî. Ev yana axê ne. Tamam. Em ê tije bikin. Bikin sikê vira hanî bavêjin firinê. Bo qasî serwîs bişewite hinkî ha. Tamam. Niha em ê bêxine van de ne? Em ê têxin van Tamam. İca te got av berdine navê? Av de ez tije bikim deynê vê derhanê ava cemdî li vir em ê bikin zika ji bo qasî Ka dest pê ke ka çawa çêkî dest pê ke. Kepçeya me li vir ye. Tamam. Hinkî li hev xwe nexwaze. Dî di sütlacê de ber bi dawî ve em tên. Herî dawî em ê bavêjine firinê vana. Ez viya bigirim. Bigire xêra xwe. Tamam. Ez em viya deyne vê derê. Karê me bi vî nema. Dema sütlaç dikeve firinê. Di van kasika de baştir çêdibe ne? Di van kasika de baştir çêdibe yani di pastaxana de jî pirê jî ji vana çêdikin. Ew ew tiştê ku em dibînin sa serê reş dike di firin de serê dişewite. Ew dizikê firinê. Ne? Di firinê de çêdibe. Tamam baş e. Min jî wek wî çêkin inşallah. Aha. Eva çar kaskî me hene. Çar kese zêdetir jî dikim. Wê têra têra wan bike zêde jî dimîne herhalde. Erê. Tamam. Tiştê ma jî em ê bi awayekî wî jî bixwin. Ka ta taskê me kiremît hinkî Mezin in. Mezin in. Hema bêje du heb ji vê normal in. Ev ya me danî nava tepsiyê. Eh, Enca me ava cemidî berê binî. Ava cemidî bêxine binî de. Ez vana kime bidirîm. Tamam. Ji bo çi em av berdidinê? Avê em berdidinê ki ji bo qasî ku di firinê de binê sutlacê germ nebe, ne kelê yanê. Ha. Sadece ser wî. Tenê serê wî serê wî biqeme. Tamam baş e. Nexwe tamam e êdî. Ev ya tamam e. Em ê firina xwe bişixulînin û vana bavêjinê. Paşî heta û dipije em ê xwarina xwe çêkin. Temaşevanên hêja bi me re bin em dest bi çêkirina xwarina xwe dikin. Belê temaşevanên hêja êdî em hatin asta ku çêkirina xwarina xwe yê sereke me Sitlaca xwe avête firinê qederê çend deqe divê ew bipije? Qasî 10 15 deqe de derdikeve. Firin sor be. Sor be. Yani. Serî jî sor bibe. Mere bivije refa aliyê serê. İca niha me çi bikin? Bişewitê. Em ana birincê xwe çêkin. Navka mirîşkê me çêkin. Navka mirîşkê me çêkin. Dest pê bikin, em dest pê bikin. Em yek bi yek nîşan bidin. Gula bide me zinkî berz bikin. Tamam, em rûn ewil Quşxanê de em ê rûn quşxanê bikin. Evet berdeke ez hinek van fistiqê çama bînî mezî berdimê. Ewil divê ew hinek sor bibe. Sor bibe. Tamam. Böyle hêdî hêdî ew sor bibe li vira pîvaza me heye ez ê hêdî hêdî hûr bikim. Tamam tu pîvaza xwe jî hûr bike. Bes e rûnî. Dijî çekê ji bo qasê ku em ê birinc tê de sor bikin. Tamam. Birinkî zêde be. Tamam. Tamam qasî qederekî bardak çay heye pê. Baş e. Bes bes. Bes tamam. Tamam laf sor bibe li vê dirê. Pîvaz jî dikeviyê. He. Qazî hevik pîvaza me bikinekê. Lê hûr hûr te çêbibe. Tamam. Lê baş hûr bibe. Baş hûr bibe. Tama xwe bidiyê lê zêde de tê de xuya nekî na. Eh. Ama bir hinkî fistiqê me sor bin. Ez viya li hev bidim. Hinkî li hev xe. Tamam. Qapaxê ji ser rake. Tamam baş e. Fistiqê çama di gelek xwarina de tê bikaranîn. Di birincê tevlihev de di nava xwarina de xweş çêdibe yanî tamê xweş. Em binê vî hinek kêm bikin bila neşewite. He. Böyle hinkî reng avêt tamam Reng pîvazê da. xwe berz neke. Tamam. Hevek pîvaz bes e. Ev pîvaz sor be. Baş e. Wira çavê min firinê jî hindik ma ew jî sor bibe ser wî. Tamam. Ew jî hêdî hêdî çêdibe. Em ya jî bila neşewte jî Bere zêde. neşewtî zêde. Berenkî dî jî sor bibe em ê derxin. Baş e. Piştî pîvaza? Em van ewkê babinik. Kezeba Kezeb û dil heye wê mirîşkanê. Tamam. Berenkî dî jî pîvazê me bimire. Baş e. Xwazim ku ew nemînî tê de. Û piştî ev nav hev de sor bû. Birincê me heye me balê bikin. Yani piştî wê min hê van baharatê xwe jî berî zikadin. Min ava xwe berî zikadin. Ew birinc divê tam bipije. Na. Enkî di nava mirîşkê de jî dipije ya nîv he nîv pije em bibêjin 80% falan. 70 80 wî divê bipije wekî dî bimîne. Yani ava mirîşka jî heye. Ji wî qasî ku Yani di nava wî de jî wî de jî bipije ava wî jî heye ji te bipije. Wekî nava em bêjin mirîşka dagirtiyê ku mirov ew çêdike yan jî nava kalekê. Wek wî ye wek wî ye ew jî. Wî awayî mirov çêdike temam. Bi rastî ev jî şêwazekî çêkirina mirîşkî ye. Ez bawer im wê tiştekî baş jî Rengê fistiqê me jî pir xweş bûne. Rengê jî sor bûn. Ez bawer im temam e ev. Me hêdî hêdî berdinekê. Hinkî pîvaz re jî pirjê viya. Ê baş e navka mirîşkê em amade dikin her wiha gavekî dî îca em ê mirîşkê xwe vekin. Mirîşkê xwe em ana vekin. Piştî ku me viya temam kir hûn li me temaşe bikin em ê yek bi yek bînin ser ekranê me û her wiha gava em derbasî çêkirina vekirina mirîşkê bûn em wî çax jî em ê. Belê, va ye êdî em hinekî bi pêş ketin. Me çi kir? Me navka mirîşkê xwe amade kir. Birincê me hazir bûye. Ez bawer im ew êdî me binê jî girt. Me binê girtiye ew bere hinkî demlemiş bibe. Di vira me goştê xwe çêkin hêdî dî. Beriya wî em behsa sutlaja xwe jî bikin. Me wê jî ji firnê derxist. Me ji firnê derxistiye me bavên dolabê bere hinkî bicemidê. Niha bêhna xwe vedide hinekî me sar be paşê bavêjine sarincê. Îca Dest bi çêkirina Dest bi goştê xwe. Dê kerem ke, kerem ke ka tu çawa dikî em yek bi yek bibînin wê goştê tê çawa ji hev vekî. Hestî di nav de ye. Em hestî jê derxin. Ranê wî yê paşî ye. Û her wiha goşt di nava mirîşka mirîşkê de goştê wî yê herî xweş e ne? Goştê pir xweş e ji xwe mirîşkê ew der e. Ciyê en xweş ew e ji min re yanî ez wisa zanim nizanim dî. Hinek jî mesela ji sîngî jî hez dikin. Niha tê vana yek bi yek vekî ne? Ez ê vekim he. Çend perçe ne? Heşt perçe heye. Heşt perçe heye. Te viya divê wisa tenik vebe. Divê tenik vekim ji wî qasî em ê bikin zikê tasê. Em birincê xwe jî têkin zika. Ji bo qasî ku tê de mesela viya wiha çêdibe. Ê. Dikeve zikê tasê. Tamam em hinekî abî nevê de bila kamera bibîne. A li vira wiha çêbibe. Em ê birincê xwe bikin zika û tevê ser biqelê bin. Min ters biqelê bin aliyê dirî. Paşê bikeve firnê. Tamam em ê ji xwe ya jî nîşan bidin. Ma navê hêviya hinkî. Niha vê teşmê vedibe. Bi vî ev bi teşmê vedibe. Li vira em ê hinkî xwê û em ê sos sos bikin yani. Lê bikin. Ka tu dest pê bike vana yek bi yek veke. Dixwazî ku te vekir em dikarin. Kam bidin vira. Bêxine vê dirê de. Tamam. Tamam. Û her wiha piştî ku vekirina mirîşka qediya dora dagirtina wî tê. Birinca me navka mirîşkê jî amade ye. Ew jî bêhna xwe vedide, hinekî wê xwe bikişîne. Heta ku em vana vekin ew ê jî hazir bibe. Hûn li destê Dalyan Usta temaşe bikin û bibînin ka bi çi hostayiyê van mirîşka vedike. Paşî em dîsa berdewam bikin. Dalyan Usta. Niha herî dawî te goştê yan mirîşkê xwe jî sos kir. Me vekiriye, me sos kiriye, birincê me jî birincê tevlihev hazir e. Ew jî xwe kişandiye. Em ana zikê wî tije bikin. Tamam. Mirîşkê. Xweş pijiyaye. Tamam e. Qewamê hinkî yanî hindik pê maye tam bipije. Ev xwezî kevê nava bi tenê miro deyne ber xwe, royê jê têr bixwe. Bixwe. Ew qas xweş xuya dike. Îca tu nîşanê me bide tê çi bikî? Li vira tepsiya me ji hemê tije bikin. He. Tepsiyê em deyne. Adê vira. Avê Tamam. Em hew hew zikê wî tije bikin. Tamam. Tê bêxî nava tasê de. He. Baş e. Navka wî dikeve navê. Navka wî dikeve ki. Aha. Vallahi barke tiştekî pir baş e. Tişkî temaşe çêdibe. Na. Tamam. Ew ya inca tê tiştê derve mayî tê bi ser bigirî. Erê. Tamam mı? Evet. Û ev ê bi vî awayî em ê ew bikin bane firnê. Bi vî awayî çêbe em ê hinkî ava firingî ava îsotê jî em hinkî bi avê bikin berî ser din. Ew ê di firinga bipijîne. De çêke. De çêke barke tu tiştekî xweş çê dikî. Kanê em ê dema li ser sifreyê jî em ê bibînin lê belê bi rastî jî şêwazê ku Dalyan Usta çê dike pir xweş xuya dike. Em li me temaşe bikin. Ev ya dema me avête firnê û piştî ku derket ji xwe em ê yek bi yek bînin ser ekrana ka tiştekî çawa çêbûye. Ji xwe ser sifreyê jî em ê li tama wî binêrin. Ya ciyê herî xweş em ê li wê derê bi we re parve bikin. Em hêdî hêdî çêkirina mirîşkê xwe yê dagirtî berdewam dikin. Belê, vaye Ez dibêm temam êdî. Ve tamam em sadece Me ava belkî firingiye. heşt çê belê şeş kete tepsiya me. Ne, kete me Tişna be, tişna be. me şixwe ew bikin hinek nav navayî jî maye. He. Temam e, îca tê niha çi bikî? Em vira ava firingiye heye, ava îsota heye, em hinkî bi ava germ hinkî ew bikin. Tê sos çêkî. Sos çêkin jî. Tamam. Ew ya. Ez hinkî berdê vira. Tamam. Hinkî berê vira jî dibere. Tamam. Tenê ji ava firingiya çêdibe ne? Ava firingiya. Ava firingiya û ava îsota. Tamam yani ji wî çêdibe. Wê hinek baharat maharat jî bikeve no. Xwê jî min bikinî kê xwê. Xwê dikeviyê. Bes e. Berde berde hinkî jî berde. Bes. Ha. Tedî me birinc Nîv pijandî hişt yanî hinek 80% me pijandiye. Erê. Ew ê di nav wir de hinekî jî bipije. Ev sos jî ne we? Sos jî ji xwe ava sosê jî dikeve ke hinkî birinc bikişîne. Ava mirîşkî bi xwe heye. Erê. Avayî de yanî besî wî ye ji xwe. Viya ji wî qasî ku tê de neşewite em jî bi soslê em ê serwîs bikin. Dema te çê dikir me firina xwe jî pêxist. Qederê çi qas lê di firinê de mîne? Yanî mirîşkî zû dipije, firin sor wê di 20 deqe de derdikeve. 20, 25. 25 deqe de derdikeve. Te hinek îsota reşê hûr jî avête navê. Hindikê avête. Na me xwe kiriye ki. Tamam. Hewce rûnakê mirîşkê rûn ji xwe tê de heye. Heye yani ber pir bi rûn nebe. Ji xwe wextê me hinekî viya sos kir, hinek rûn me li wê jî kiribû. Erê. Tamam. Ez dixwazim hindik hindik serê kim hema bere. Tamam. Hem rengê xwe bide ki hem. Wê niha inca ev di nava firnê de sor bibe. Ez bawerim dîmenekî xweş wê derkeve holê. Û êdî piştî wî tiştekî ku em bikin namîne na? Na, em ê da serwîs bikin. Tamam, sutlaca me hazir e. Mirîşkê me ji bo pijandinê hazir e. Bes. Ev niha êdî te sosa wî jî lê kir. He, mirîşkê me yê dagirtî temam. Em bavêjin firinê. Em bavêjine firinê. Gavekî dî piştî ku ji firnê derket em ê dîsa hev bibînin û em ê sifra xwe hazir kin. Înşallah em ê bi afiyet bin. Belê temaşevanên hêja vaye îdî em hatine dawiyê. Dalyan Usta xwarinekî balkêş îro ji me re çêkir. Mirîşka dagirtî ranikê mirîşkî. Ne ji wê çêbû. Û di ber de jî şêranî wek şêranî ku em pêre bixwin sutla jî çêkir. Her du jî pir xweş xuya dikin. Bi rastî jî bi taybet ev mirîşka ha şêwazê çêkirina wî gelekî balkêş bû û û pir xweş jî xuya dike. Her wiha Dalyar Ustad ber de hinek wek saç tawayek ji mirîşkê çêkir. Tiştê goştê me ku ji ber mabû wê jî çêkiriye ew jî pir xweş xuya dike destê te sax be. Em spas dikin bi rastî jî. Ev xwarin te got xwarina ku derê bû? Jê navekî te te got serê bernameyê de. Ev xwarin yani li her derê çêdibe top qapî yani top qapî piliç. Qey alî Stenbolê ji wan Alî Stenbolê alî batê wan pirî çêdibe. Top top qapî piliç gotinê. Baş e xwarinekî xweş xuya dike. Ez hêvîdar im temaşevanên me jî hem dîtibin hem jî li mala xwe ji bo ku çêkin hewl bidin bi rastî jî pir baş xuya dike lê belê em divê li tama wî binêrin. Yekem jêkin ji ber çawa. Hêj puana xwe bidin hêj em nizanin. Em çawa dixwin? Em ewilî Belê. Di ortê de jêkê nîşan bidin. Tamam. Ka dolma me çawa çêbiye. Ka ez jî çêkim. Baş pijiyayê ne wisa? Eh, pijandina wî tamam e. Birincê wî tam çêbiye. Aa, bi rastî jî eh, pir xweş xuya dike. Û her wiha birincê wî û ew navka ku me çêkir ji xwe tiştekî pir xweş xuya dikir. Kezev tê de ye, kezebê mirîşkan dil tê de ye. Û her wiha hin baharat maharat te li navê kir. Tarçin te lê kir. Me tarçin kirêkî îsota sor e, îsota reş e. Bîne wî jê e. Ew mewjê mewjê reşê çûç kin. Ew û fistiqa çama te xistibû navê. Ê dema em êdî li xwe tama wî jî binêrin. Gelo ka çawa çêbûye wek ku hûn dibînin gelek xweş pijiya nêzîkî 20 deqe di firnê de ma zêde nema ji xwe. Mirîşk zû dipije. Erê. Di dema ku hundirê wî jî germ e ji xwe birincê wî. Yani di 20 deqe 25 deqe de derdikeve. Yani 180 derece de dipije yani. Baş e ka em binêrin. Xuya wî temam her tişt. Daryan Usta. Yani ez belkî temaşevanê me carna şaş fêm dikin bikin bêjin qey ez pasnê te didim. Lê ya rastî ji ber ku gelek cara me xwarin çêkirine û kirine yani xwarinên xweş pir in yê ku me xwarine jî yên mesela bêjin ne başî di nav de derketine lê bi rastî jî xwarinê te xweş. Gelek xweş çêbûye. Ev aha ji xwe gelek kes belkî. Kêfa wan ji bi mirîşka re jî nayê. Yek ji wan jî hevalê me Mihemed e. Kêfa wî zêde ji mirîşka re jî nayê lê belê ez dibêjim bila ew jî vê xwarinê bixwe. Ya rastî eger ku nexwe wê gelek tişt wenda bike mirîşkê nedîtiye gelek xweş çêbûye. Goştê pir xweş e. Em carekî dibêjin destê te sax be lê em meraqa şîraniyê jî bidin. Şîraniyê jî dikin, sütlacê jî dikin. Ji ber ku me di nava bernameyê de jî anî ziman bi gelek şêwaza belkî tê çêkirin lê belê ev ya ku di nava firinê de tê pijandin hê xweştir hem reng û rûyê wî jî xweş. Mesela hinek jê pir jê ciyê şewtandê hez dikin. Belê wekî hûn bînin serî baş tarçin tarçin kiribû navê darkê wî tama xwe didê kê. Bi rastî jî ev jî pir xweş çêbûye. Yanî îro dîsa Dalyan Usta du xwarinên hem xwarinekî sereke û hem şîranî û her wiha li vir xwarina sêlê jî heye. Ew jî pir xweş xuya dike. Em ê paşî wî jî bixwin. Lê xwarina me yê sereke ev bû. Em spas dikin. Tu gotinekî te heye? Baş çêbûye. Gelek spas dikim. Wele tamayî xweş e. Na. Dekan tu dibêjî çi? Na wala gelek me eciband. Em ê niha piştî xatirê xwe bixwazin. Hevalê me yê ekîba me jî ku hatin îca me bi hev re bi afiyet bixwin xwarina xwe. Temaşevanên hêja Îro jî me xwarina mirîşka dagirtî û sutlacê şêraniya bi birinc û şîrê ku çêdibe me wan ji we re çêkir anî ser ekranên we û her wiha em wekî me anî ziman em hêvîdar in hûn jî li mala xwe va xwarina çêkin û we bernama me ecibandibe. Li ser navê ekîba Nan û Dan ez carekî dî spasiya xwe ji we re jî pêşkêş dikim û her wiha ji Dalyan Usta re heta bernameyekî dî bimîn di nava xêr û xweşiyê de dem baş. Dê kerem kir. Dem baş.